نویسکارê milletê me evrê dîrokê bixwîne baş zanibe ku em kîne em milletin xwedan olin em ilimdarê cîhanê ne ji qizila heta mêrdîn em şînwarê şingalê ne tev de cwana û xerkîne zilm û zora wan fermana ji warê xwe ez dûr bûme baş zanibe ku em kîne çêlmêra êgeliyê kesê xelat û şînwar û jîne xwedan dehl û zevîne û kanîne bi cil û xak em sipîne li êrîşa wan fermana em xweşmêrê çiyayîne hibaba û simoqîne heska û qîranîne mendka û aldexîne zêndîne û elacîne reşka û misqorîne şerka û ezoyîne em xwedan dozin xwedan bextin em milletê ezdayîne em cinda û çelkîne çêlka û huwêrîne em feqîr û delkîne xwedan zehret û zehmanin du'a ma şerfedîne nivîskarê milletê Kurd evro dîrokê bixwîne li warê min here were bibîne milletê zêre bi ol û îman û behwere milletê şingal ew xweşmêrin xaka qûta reng cewhere em korkorka û xaltîne qaîdî û bazoyîne û kizîne emera û cefrîne mehka û mala xaltê şêx û pîrin li şingal de wek çira û ruhnîne nivîskarê milletê me evro dîrokê bixwîne ez dengê cwana xwerka me ez dengê cwana xwerka me serbirê zerê topçî me 366 qonax bûn wan kafir û gunehbara ji warê me ez dûr bûme nivîskarê milletê me mafeko dîrokê bixwîne ez î kurdim î kurmancim bi ayîneyê zmanî me bi hezarê sale ez heme heta evro li bin destim felekê li mixayîne min soz daye ez wê rûreşkim belê mixabin em bê piştin her çarnekar gunehbarin dijminê zimanê Kurdîne ez ê hozana belakim bo milletê ez dayî heta mirinê ez hêvî me em ne gunehbarin ku mafê me li cîhanê nîne em ne gunehbarin ku mafê me li cîhanê nîne xwedan civat û heywanin ji mêhvan re em xwedîne ji dewra firîq û hafid zilm û zor me dîtîne dewlemendê cîhanê bûn welatê min çi şêrîne rêbwar û xaka me ye belê em cotyarê xelkê ne li pêş dijmin ez xwedê nasim li pêş ereb xwedê nasim li pêş ecem xwedê nasim li pêş tirkûz xwedê nasim em zerdeştin em rêzanin em kevnarê cîhanê ne baş zanibe ku em kîne bi navê Kurd û Êzîd Xan dijmin li war de namîne xwedê yeka nabe dido behweriya me bi yekî dinîne daxwaza min ji xwedan ola xwedan zehret û zehmana daxwaza min bicihbînin hewara min şêvil qasim babê miraza xweşbîne gaziya min pîrê ewra herdem warê mihişîne weka rojin weka heyvin laliş rewşa hemû dîne zehmanê milletê Êzîd Xan lê avakin qubê spîne xwedêkî hûn min xerîb nekin herdem mi bibine nêvana baş zanibe ku em kîne em milletê şingalê ne wek birûzkin wek agirin bi polazî pêçayî me bi polazî pêçayî